Meşa Azadiyê ku bi boneyê 75emîn salvegera roj ji dayikbûna Rêber Abdullah Ocalan tê lidarxistin, bi girseya gel ya ku li taxa Elîgor a navçeya Pirsûsa Rihayê hate gel hev dest pê kir. Rêber Abdullah Ocalan ku 25 sal in li girtîgeha bi ewlekariya bilind ya Îmraliyê di tecrîdê de ye, îro kete 75 saliya xwe. Bi boneya çarê Nîsanê roja ji dayikbûna Ocalan ber bi gundê Amara cihê ji dayikbûna Rêber Ocalan bi ser ê bi ser Xelfetiya Rihayê ve meş tê lidarxistin. Ev meş bi dirûşma Ji bo azadiyê ber bi Amarayê ve pêk tê û Kongreya Civaka Demokratîk KCD, TJA, Komeleya Piştgirî û Piştevaniya bi Malbatê Xizmên Xwe li Dergûşa Şaristaniya Windakirina Mebya-Der, dîsa Med Tuad Fed, DBP û dem Partî pêşengiya vê meşê dikin. Ev zêdetirî sê sal in ku destûr nayê Rêber Abdullah Ocalan bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê bike, lewma tu agahî jê nayê girtin. Ji bo meşa bi boneya rojbûna Rêber Ocalan tê lidarxistin ji gelek bajarên Kurdistan û Tirkiyê gelek kes li taxa li Pirsûsê taxa Elîgor hatin gel hev û Piştre jî dest bi meşê kirin ji bo ku xwe bigihîjinin Amara. Li dora gundê Amara gundê ji dayikbûna Rêber Abdullah Ocalan ji do ji do ve ji aliyên hêzên hêzên AKP MHP ve dora gundê Amara hatiye girtin. Ev ev bendên ku danîne vê derê hê jî berdewam dike. Belê di vê navberê de parêzeran jî îro carek din serlêdan kir ji bo hevdîtina li Îmraliyê. Parêzerên Biroya Hiqûqa ser Sedsalê Îbrahîm Bîlmez, Suzan Ekîpa, Emran Emekçî û Cengîz Yureklî Ji bo karibin miwekîlê xwe Abdullah Ocalan, Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş bibînin, serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Mudîriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Ev sîh meh in ku ev 32 biborin ev 37 meh in ku tu agahî ji Rêber Ocalan û her sê girtiyên din ên li Îmraliyê nayê wergirtin. Bi hincetên cezayên dîsîplînê bi tu awayî agahî nedidin parêzeran û nê jî didin malbatê. KCK rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz kir got em rojbûna pîroz bi coş û kêfxweşiyeke mezin pîroz dikin. Hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK bi daxuyaniyekê rojbûna Rêber Ocalan pîroz kir û got em ketina ketin sala 76an a rojbûna Rêber Ocalan ku bi têkoşîna Azadiya Kurdistanê re hebûna gelê Kurd misoger kir. Gelê me bi rengekî mafdar rojbûna Rêber Ocalan ji bo xwe wekî rojbûna herî bi wate û pîroz dibîne û pîroz dike. KCK'ê da zanîn ku Rêber Apo kesayetekî dîrokî ye. Di fikir de kûr bûye, fikir bi rêxistin kiriye, rê li ber dîrokê xistiye û dîrokeke nû afirandiye. Rêber Apo weke kesayetekî dîrokî, Derfet afirandin ku kesayetên dîrokî ji nava gelê Kurd derkevin. Mazlûm, Sara, Egîd, Zekiye, Rehşan û gelek mîna wan bi fikr û felsefeya Rêber Apo gav avêtin, dîrok nivîsandin. Gelê Kurd bi pêngava dîrokî û paradîgma û felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan xwe nas kir, zana bû, azad bû. Lewma gelê Kurd bi Rêber Apo serbilind e. Di heman demê de xwe deyndarê Rêber Apo dibîne. Hezkirin û dilsoziya gelê Kurd ya ji bo Rêber Apo ji ber vê yekê ye. KCK got hêzên modernîteya kapîtalîst ku ehrîmanên vê serdemê ne bi komployekê xwestin ku pêngava dîrokî ya Rêber Apo rawestînin lê Rêber Apo dilgirtina li Îmraliyê kir wesîleya ronakbûneke nû û pêngava dîrokî li dijî talankariya modernîteya kapîtalîst a li ser xweza, civak, kesayetan modernîteya demokratîk pêk anî ku Xweza, civak, jin û kesayet û jiyana azad dike. Rêber Apo paradîgmaya jiyana demokratîk ku xwe dispêre azadiya jinê, ekolojiyê afirand bi vî rengî sîstemeke welê ava kir ku ne tenê gelê Kurd tevahiya mirovahiyê azad dike û di encam de jî gihîşte rastiya gerdûnî. KCK'ê destnîşan kir ku desthilatdariya faşîst AKP-MHP bi tecrîda mutleq dixwaze vê pêngava gerdûnî û dîrokî asteng bike û gelê Kurd qir bike li pişt tecrîda mutleq jî piştgiriya hêzên modernîteya kapîtalîst heye. Ji bo vê jî pêngava azadiya global gelekî biwate û hêja ye, lingê civakî û siyasî yê pêngava Newroza Azadî ji Rêber Apo re gelekî bi pêş ve çûye li hemberî polîtîkayên talanker. Û komploger ên desthilatdariya faşîst îradeya têkoşîna ku gelê me û hêzên me demokrasiyê destnîşan kir jî hêjayî pesindariyê ye. KCK'ê di dawî de bang li her kesî kir ku Rêber Apo hîn baştir nas bikin, fêm bikin, xwedî lê derkevin. Berê ku li çaraliyan rojbûna Rêbera Apo tê pîrozkirin, her kes wekî rojbûna xwe bi nav dike û dibîne. Pîrozbayên herî bi wate jî Li qadên gerîla pêk tên wargehên parastina medyayê, herêmên parastina medyayê. Em dixwazin li wê derê wateya çarê Nîsanê ji wan bipirsin. Heval Sîdar Garzan anha li ser xeta telefonê roj baş were. Heval Sîdar roj baş. Heval Sîdar merheba ji te re roj baş. Dengê me naçe ez barim dengê dengê heval Sîdar ji nayê me. Belê em ê berdewam bikin hewl bidin xwe carek din bigihîjinin herêmên parastina medya. Yê Starê jî rojbûna Rêber Apo pîroz kir got rojbûna Rêber Apo rojbûna gelê azad e. Yê Starê Fermandariya Biryargeha Navendî ya Yê Starê bi wesîleya rojbûna Rêber Abdullah Ocalan daxuyanî da. Got em roja zayîna azad di serî de li Rêber Apo li hemû dayik û jinên ku Bi hêviya hebûneke nû berê xwe dane rojê pîroz dikin. Dayika Rêber Apo û Veyş ku di vê mehê de çûye ser dilovaniya xwe em bi hurmet û rêzdarî bi bîr tînin. Yêja Starê got, Çarê Nîsanê ne tenê ji dayikbûna Rêber Apo ye, di heman demê de roja bûyîna Kurdê azad, mirovhayî azad e. Lewra yên ku bi sekneke esil nûnertiya vê rojê dikin hevrêyên me yên li çeperan, hevrêyên me yên li zindanan û hemû berxwedêrên azadiyê ne. Di şexsê wan de em vê rojê li gelê xwe yê welatparêz, dayikên me yên şehîd û gerîlayan, dayikên ku îro ji bo zarokên xwe bi şev û roj di nobetên edaletê de ne, doza azadiyê dimeşînin pîroz dikin. Yêja Starê her wiha bal kişand ser serkeftina hilbijartinên 31ê Adarê û anî ziman, Em serkeftina gelê me li hemberî hêzên dagirkirina sindoqan bi dest xistin silav dikin û sekneke Bi rûmet a gelê xwe bi boneya çarê Nîsanê jî dubare pîroz dikin. Zayîn dewamiya jiyanê ye. Di her zayînekê de hebûn teqez li wateya xwe digere û derfetên ji nû ve afirandinê li ku dibe bila bibe peyda dike. Lewra ev heqîqetên zayînê herî zêde jî di rastiya Rêber Apo de şênber bûne. Hebûn ku di sala 1949 de roja çarê Nîsanê li gundê Amara pêk hat, Di sala 1974 an de li kêleka bendava Çûbûqê ya li Enqere dest bi avakirina wateya xwe kir. Belê ku danê ji daxuyaniya Yêja Starê em nîvco dihêlin telefona me amade ye carek din qut nebe em Heval Sîdar Garzan Heval Sîdar dengê min tê we? Heval Sîdar merheba ji te re. Berê diyar e deng naçe. Daxuyana Yêja Starê dixwazim bi dawî bikim. Yêja Star di berdewamî got ev mehên biharê û rojên Newrozê ku bi mizgîniya vejînê ve dagirtîne, bi meşa Rêber Apo ya 50 salan ji bo jin û gelê Kurd û ji bo tevahî gelên bindest bû hêviya azadî û baweriya pêşeroja azad jina Kurd a ku bi hezaran salan Li pişt deriyên tarî û reş hatibû kilîtkirin, bi zayîna Rêber Apo kilîdên li pêşiya azadiya xwe şikandin û di roja me de mîna zayîneke nû bi şiyara Jin Jiyan Azadî gihîşte asteke ku li hemberî pergala zayendperest ji jinên cîhanê re pêşengiyê bike. Em jî wekî hêzên Yêja Starê bi îdîa ne ku dagirkeriyê li Kurdistanê bi dawî bikin û bi rêbertiyê re rojên azad bijîn. Berê daxuyaniya Yêja Starê ev bû, Heval Sîdar Garzan. Dengê min tê anha? Heval Sîdar? Alo merheba roj baş te re? Heval Sîdar Garzan? Dengê min açe, dengê min açe, em nûçeyê xwe didomînin. Belê dengê min açe, heval Sîdar em dîsa em ê hewl bidin xwe bigihînin te. Berê ji 26 jinên ciwan tev li nava refên gerîla bûn. 26 jinên ciwan li çiyayên Kurdistanê daxuyanî dan. Diyar kirin ku ji bo hilanîna tola Şehîd Bişeng û Şehîd Sara. Ew tevlê bûne. Jinan bi zaravayê Soraniyê Kurdî û bi Tirkî daxuyaniyê dan çapemeniyê. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku wê jiyaneke bê rêbertî tu carî qebûl nekin. Hat gotin ji çar parçeyên Kurdistanê em serî li ber mêtingeriyê radikin. Weke 26 jinên ciwan ên Kurdistanî ji bo misogerkirina azadiya fîzîkî ya rêbertiyê di çarê Nîsana 2024 an de em berê xwe didin rojê, berê xwe didin rêbertiyê û tev li nava refên gerîla dibin. Di daxuyaniyê de hat gotin, her ciwanên ku dixwazin bi rengekî azad, mirovane û bi rûmeta jinê bijîn, her jinên ciwan divê berê xwe bidin çiyê. Em bang li ciwanan hemûyan dikin ku tev li Rêbertiyê bibin. Jinên ciwan banga bilindkirina agirê berxwedanê yê riya Bişeng û Sarayan kirin û gotin divê her kes baş zanibe ku bi têkoşînê em dikarin jiyaneke azad, demokratîk û bi rengê jinê bi ser bixin. Li ser vê bingehê em bang li ciwanan û hemû jinên ciwan dikin ku xwe bigihînin rastiyê û tev li nava refên pkk û PAJK'ê bibin. Belê hewldanên me yên ji bo em xwe bigihînin Herêmên Parastina Medya berdewam dikin. Li aliyê din cenazeyê fermandara Yeja Starê Edesa Cejna hate oxirkirin ji fermandarên Yeja Starê Edesa Cejna bi navê xwe yê din Ece Yilmaz çardê cotmeha 2023 li Dersimê şehîd bûbû malbatê bîstî kanûnê Testa xwînê da û doh jî cenaze ji Meletê birin Batmanê. Cenazeyê fermandar Edesa li Êlihê bi girseyê hat oxirkirin. Gelek kes ji bo tevlî merasîmê bibin li goristana gundê Girbereşkê hatin cem hev. Polîsan wekî her car xwestin tenê ferdên malbatê tevli merasîmê bibin lê gel guh neda. Polîsan li goristanê li hev kom bûn û bi dirûşm û tililiyan cenazeyê fermandar Edesa cejna oxir kirin. Gudan hêja girtî jî çalakiya greva birçîbûnê ya ya ku dabûn destpêkirin îro ji îro pê ve kete qonaxa nû girtiyan got berxwedan di roja 130 de didome. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê di çarçova kampanyaya navneteweyî ya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk de 27 ê Mijdara 2023 dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bi dor veger kiribûn. Diyar kiribûn ku piştî hilbijartinên 31 ê Adarê ew ê çalakiya greva birçîbûnê bixin qonaxeke nû. Girtiyên pkk û PAJK'ê doh li ser navê Denîz Kaya daxuyanî weşandin, ragihandin ku ew bi boneya çarê Nîsanê roja jidayikbûna Rêber Abdullah Ocalan çalakiya xwe ya greva birçîbûnê bi dawî dikin û çalakiya xwe derbasî qonaxeke nû dikin. Çalakiya greva birçîbûnê ya girtiyan ku di 27 ê Mijdarê de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dabûn destpêkirin, ji îro û pê ve bi Çalakiya boykotkirina edliyeyê, hevdîtina malbatê û hevdîtina telefonê kete merheleya nû. Li Rojavayê Kurdistanê jî li her derê hema li her derê pîrozbahiyên ji bo çarê Nîsanê berdewam dikin. Telefona me amade ye? Baş e telefona me heval Sîdar. Belê. Heval Sîdar roj baş were heval Sîdar Garzan roj baş te re û çarê Nîsanê em li we bi taybetî li we gerîlayên Azadiya Kurdistanê û çi hêzên çapemeniya azad li wê derê em pîroz dikin. Heval Sîdar Garzan em dixwazin çarê Nîsanê wateya wê ji bo we tê çi wateyê li wargehên azad çarê Nîsanê çi ye çawa tê pêşwazîkirin ji te bibîsin? Belê em jî çarê Nîsanê ji bo tevayê gelê bindest û hevalên ku niha me guhdar dikin. Li wan hemûyan pîroz dikin li vir wargehên azad 75 salemîn rojbûna Rêber Apo li hemû gelan pîroz dike û wekî tê zanîn rojbûna Rêber Apo wisa ne rojbûnekî normal ku mirov pênase bike, dahurandinekî bike, rojekî wisa nîne û beriya rojbûna Rêber Apo piştê rojbûna Rêber Apo mirov kare dîroka gelê Kurd û gelê Kurdistanê û vî avayê şirove bike û beriya Rêber Apo û serhildanê çêbûna û têkoşîna çêbûna û piştê Rêber Apo û beriya Rêber Apo ku yanê bi dehan yanê 28 serhildan çêbîn û encamekî wisa berçav derneket û qetlîam çêbûn û serkeftin çêbûn lê asta ku gelê Kurd û teqez bike destkeftiyê xwe biparêze û wekî îro û gelê cîhanê xwe de te nasîn astekî jor de nasnameyekî wisa bigire û berxwedariya xwe, vîna xwe û her tim her derê bide meşandin vî tarzê û tam çênebû. Piştî qetlîama Geliyê Zîlan ji xwe heta rojbûna serokatî heta Tevgera Azadiya Kurdistanê pêdengiyekî kûr nav gelê Kurdistanê çêdibe. Piştî avabûna partiyê, piştî dayikbûna serokatî taybet ji bo gelê Kurd û taybet gelê Kurd û gelemperê mirov binirxinê ji bo gelên bindest û ev ê ku hêzên hegemon dixwazin dagirkeriya xwe, mîtîngeriya xwe li ser wan ferz bike wek tawekî û pişiya wan gelan ronî kir. Yanî gelên ku azadî xwest her tim lêgerîna wan çêbîne, her tim têkoşîna wan çêbiye lê min ê pêşengkirina pêşengîkirinê de min ê ku ewan enerjiyan arastekirinê de hin pirsgirêk belkî derketibin. Lê Rêber Apo ew tercîbê ku salan derketine û bi paradîgmayekî nû, bi îdeolojiyekî nû, bi felsefekî nû yanî netewekî hê xwedan îrade û xwedan biryar bi seknekî bi heybet îro derxiste holê. Dewleta Tirk taybet îdeolojiya ku Rêber Apo derxistî, vîna ku Rêber Apo derxistî derxistî niha dixwaze wê astek bike ji ber vî jî tercîhekî pê hempa li ser Rêber Apo dide meşandin. Lê gerek em baş bê zanîn hem dewletên dagirker hem dewletên hegemon ku komploya ku ser rêbertiya me kirine û hemû gelê din jî gelê bindest jî zanin Tevgera Azadiya Kurdistanê tevgerekî êdî gerdûnî ye ne tenê ji bo gelê Kurd. Em Rêber Apo jî ne tenê rêberê gelê Kurd e. Em bêjin rêberê gelê bindest. Ji xwe niha nav Tevgera Azadiyê de gelek netewê dî hene. Yanî niha mînekî şênber jî Rojavaya gelek netewê dî di bin sîvana Konfederalîzma Demokratîk de dijîn. Ê em hemî wî dêndarê Rêber Apo ne. Yanî ev mijarek. Mijarekî dî mesela Artêşekî fedayan hatiye avakirin. Bi keçê xortê Kurdan artêşekî fedayî hatiye kirdin. Ev jî bi raman û fikrê Rêber Apo hatiye avakirin. Yanî dewleta Tirk her çi dike eva 45 sal e 50 saleke yanî 84 e heta niha min bibêje taybet bi awayekî hovane her êrişê ser gelê Kurd barîne her ê tiştê dike lê vîna ku Rêber Apo daye afirandin ev îdeolojiya û paradîgma ku Rêber Apo nav gel de nav tevgera azadiya de nav gerê de dayê çêkirin nika xirab bike ji ber wî jî har dibe her derê êriş dike yanî êrişên gelê sivîl dike êrişên hilbijartinên Bakur dike bi ezman yanî bi êrişên hawayê êrişên qadên gerîla dike tu encamê naxe. Niha ev hebûna xwe û destkeftiyê xwe em wek yanî ev ên wargehên azad yanî cihên azad em hemû hebûna xwe girêdayê Rêber Apo dibînin. Hebûna gerîlaya azadiya Kurdistanê destkeftiyên Kurdistanê bi hebûna Rêber Apo manedar e. Bi wî ve zaten serkeftin çêbîne. Dewleta Tirk jî ji bo wî her tiştê dike yanî astengiyan derîne. Hebûna Rêber Apo ji bo me ji bo riya me ji bo gerîlayên azadiya Kurdistan wek tawekî ye û ronî dike her tim perspektîfa xwe, nêrînê xwe, îdeolojiya xwe wisa ronîbûnekî, geşbûnekî. Ji bo serkeftinê teqez bibe her tim pişiya me ye, me ronî dike. Belê, Heval Sêdar Garzan di vê çarçoveyê de we behsa artêşa, em bêjin artêşa Kurdistanê jî kir. Niha gerîla, têkoşîna gerîla em bêjin bi Kalaşnîfkov dest pê kir. Aniha beriya Nîsanê, beriya çarê Nîsanê jî bi bi mizgîniya gerîla berdewam kir, bi mizgîniya gerîla, bi fuzeyên gerîla berdewam kir. Di vê çarçoveyê de pêşketina gerîla û biryardariya gerîla hem ji bo aza serxistina doza xwe û azadiya Rêber Ocalan em dixwazin çend çend gotinên te yê dawî bigirin. Belê, ji xwe gerîla zivistanê heta niha û bê navber operasyonê xwe şoreşgerî da berdewam kirin. Ketin baregehê Artêşa Tirk ev ê cihê dagir kirî, cenazeyan kete destê artêş yanî gerîlayê me û nasnameyan ketin, çekê wan rakirin, serê tepayê ketin heta binê tepe paqij kirin. Dewleta Tirk ez serkeftina gerîla û wek tune hesiband, wek çapemeniya xwe de nîne hesiband û yanî kuştiyê xwe nada, zerar nekir. Ev Yanî moralekî, coşekî mezin da gelê me ev ê ku niha hemberê wan dagirkeran bar xwe didin. Yanî mînak şênberê jî hilbijartinan de jî derket. Teyisandina berxwedanê ya gerîla yek yek nav qadên gerîla, qadê civakî jî derkete holê. Dewleta Tirk dixwest demekî kurt de taybet Sê sal beriya niha operasyonek qadên parastina medya de dest pê kirin. Dixwest wisa demekî kurt de encamekî bigire û wê encamê ve bêje min tevgera azadî xilas kir êdî kes nîne. Ema gerîlayê azadiyê Kurdistanê yanî li gor taktîkê tarzê nû û xwe nû re sazî kir bi vî avayê serkeftinê mezin dest xist. Zivistanê Derfetên herî zehmet de bi awayekî fedayane yanî çeperên dewleta Tirk rûxandin û dîmenê girtin û hemî qadên medyayê re hemî qadên civakê re bilav kirin. Eva bandorekî pir erênî ser gelê Kurd çêkir. Gelên bindest re jî wek ronîbûnekî wek yanî hêzekî Ewa rê da nîşan. Piştê wî zaten Hevasîdar bibore de ez tiştek bipirsim. Hevasîdar derfeta te heye tu du deqa bisekine? Yan jî dixwaz derfet heye tu du deqa bisekine? Em dixwazin biçin Amara li wê derê êrîş heye telefona me heye. Baş e em te radewestînin du deqa tenê du deqe. Belê guda nêja meşa Amara berdewam dike. Meşa Amara em dixwazin agahiyê dawî ji parlamenter Salîha Aydenîz bigirin. Roj baş were. Birêz Salîha Aydenîz, roj baş were. Hûn serê sibê de di meşa Amara de ne. Heval Salîha Aydenîz, rewşa dawî çi ye? Hûn gihîştine ku derê? Erê îro enam ana li Halfetî ne. Yanî serê sibê bi girsehî em gihîştin Elîgorê. Li wir yanî gelek ew hebû. Wêrê me daxuyaniyekî da. Piştî me xwest bi wê kîtleyê em bigihîjin Amara. Halfetî piştî Amara lê belê rê da bi bi sedan asker û tîmê taybet rê girtibûn. Yanî tenê rê ne yanî serê wan tepeyan jî hemû girtibûn. Yanî hemû ew kiribûn. Mîna wêneya dagirkerî çawa merû dibîne, çawa merû Kurdistanê re dibêje mîna kolonyalîst nêzîk dibe. Eyn ew wêne hebû jî îro jî tenê rêveber û wekîl hiştin ê din kîtla din nehiştin bikeve Helfetî. Ana em Helfetî ne û ana li vir jî kîtla li vir jî heye û em dixwazin bi hev re em bigihîjin Amara lê belê girîşa Amarayê jî girtine. Ana me heyetekî şand Bi wan re hevdîtin weke bikin. Em dixwazin bigihîjin Amara. Heva Saliha Deniz her sal ew her sal eynî tiştî dikin lê her sal hûn jî hêzên hêzên Kurd jî ji ya xwe danakevin û vê çika xwe dibin serê xwe digihînin xelfetî. Anha em bawer hûn ê îro jî hûn nebin yanî wê wê kom herin wê derê. Peyama we em dixwazin bigirin kî parlamentera Dem Partî jî Heva Saliha Deniz peyamê hûn ê çi peyamê li wê derê bidin îsal? Erê yanî aslında eğer her yıl yani çend sal e nahêlin em bikevrijin Amara lê belê îro felsefa Birêz Ocalan, sekna Birêz Ocalan nêrîna û pêşke pêş ji bona sîstemê öneriya wê pêşniyariyê wê hemû cihê de ye. Li Amara ji dayik bû rast e lê belê hemû çar parçe Kurdistanê, Tirkiye û cîhanê. Îro bi riya felsefa Birêz Ocalan ji bona xitimandina sîstemê de çareseriyekî dibînin û ser wê îro çalekiyê dane ji bona azadiya Birêz Ocalan. Yan îro çar parçe Kurdistanê gelê Kurd tenê ne ji cîhanê ew ê vê vê çareseriyê fêm kirine û ji bona sîstema kapîtalîzmê jî mîna alternatîfekî tê dîtin. Her kes ji bona Birêz Ocalan çalekiyê azadiyê dane. Em jî em dibêjin yanî Hûn dizanin hilbijartinekî me derbas kir. Vê ji tecrîta ser Serokê Gelê Kurd ji 2015 vir de hûn dizanin pêvajoya 2013 2015 jî hatibû xirakirin. Ji wir hetanî îro rewşa siyasî a Tirkiye, rewşa aboriya a Tirkiye, rewşa civaka a Tirkiye hêla van hêlan de krîz û kaosê gelek girîn jiyan dikin. Ji bona wê vê hilbijartinê de jî çiqas Xwestin hemû derfetê dewletê jî kar bînin. Çiqas xwestin ji vê heşt sale bên navber ser gelê Kurd bi polîtîkayê tecrîtê, bi polîtîkayê qayûmê, bi polîtîkayê şerê qirêj, bi polîtîkayên şerê çekdarî, eskerî, operasyon. Car zî gelê Kurd ji bona îrada xwe û ji bona sekna xwe 31 Adarê de peyamekî xurt da. Vana hemû bi rêxistina Pergala kî Birêz Ocalan pêşkeş dike bi ser wê ya îşte ekolojîk, demokratîk û parastina jinê ser vê pergal me saziyê xwe, ser vê pergal me xebatê xwe, ser vê pergal me xebatê xwe nê siyasî pêş dixist û xeta siyemîn ser xeta siyemîn me pêş dixist. Vê xeta siyemîn asta me Dît kî hem hilbijartinê de hem piştî hilbijartinê tê dihat xwestin car nû ve de bi şeklekî din qayûm were avêtin mîna mînaka Wanê, mînaka Şirnaq, mînaka her wiha bajarokê din bi sekna gelê Kurd û bi sekna siyaseta xeta siyemîn Asna gelê Kurd serket û îro vê pergal jî hemû Tirkiye te îktîdar qencê îktîdar muhalefet zî her tim zilm û zordariya ser Kurdan re bêdeng dimand. Lê berê îra jî dîtin kî asna vê sîstem dewletê xilas dike, vê sîstem dewletê çurumîş dike, vê sîstem dewletbûyînê ji ortê radike. Ji bona wê her kes vê îrade gaspkirinê de got na. Ez yanî vana hemû. Hûn dixwazin van careke din îro li Xelfetî bêjin, dewsa li Amara bêjin. Belê. Yanî îro em vana hemû me li Elî Gorê got, îro em dixwazin em bigihêjin Amara û em ê hetanê dawî jî em ê zor bikin, em ê bigihêjin Amara. Lê belê em negihêştin zî her cî Amara ye, her cî felsefa Birêz Ocalan re Îro ser piya ye, her ke her cî bi pîroz rojbûna Serokê Gelê Kurd Bilêr Ocalan mîna rojbîna xwe, mîna rojbîna gelan dibîne û ser vê jî pêş xebatê xwe, rêxistbûnê xwe pêş dixîne. Em kanin viya bibêjin, em bigihêjin, em ê wêr bibêjin, em nêgihêjin zaten her cî amara ye, her cî ji bona azadî ser piya ye. Gelek spas dikim Salî Haydenîz, Parlamentera dem Partî. Em spas dikin, dem baş. Bergudanê ji Salî Haydenîz ji Xelfetî ragihand ew hewl didin hêjî xwe bigihêjin Amara ji bo ku vê daxuyanê xwe li wê derê bidin. Heval Sîdar Garzan tu li ser xeta telefonê yî? Belê. Heval Sîdar belê bibore ji ber ku rewşa Amara meşa wê derê hinekî krîtîk bû telefon jî dernediketin me wisa te rawestand bibore kerem bik dewam bik. Newe. Yani me got bişte zivistanê operasyonên şoreşgerî ê Gerîlya Azadiyê Kurdistanê Girê Cûdî, Girê Amedê, Çarçel û Xakurkê her awa wisa destpêkê zivistanê heta niha dimeşe û berdewam kir wî tayisandina xwe tabî da Newrozê lê beriya Newrozê mizginiyekî partiyê hebû, mizginiyek hebû ev mizginî jî Newrozê ve bi hev re wisa coş û moralekî pir mezin nav gelê Kurd çêkir. Vî moralê, vî coşê, vî destkeftiyên û serkeftinan ve gelê me daxilê hilbijartinan bê. Hilbijartinan jî wisa moralekî pir mezin û rêjeyekî jor da û hilbijartinê destkeftiyên gelê Kurd derket. Rexmî ewqas êriş, ewqas zext û pêkûtiyê ku ser gelê Kurd çêdibiya jî heşt salan qayûm û beriya îşte zext û girtin û her milê de astengkirin hemû derfetên dewletê ji bo partiyekî dewletê kar anîn. û hemî tiştê bi riya terorîzekirinê, bi reşkirinê, bi propagandayekî dijwar û bi medyayekî xapîne xapîne û wisa rûpûşan de te ber vî avayî xwestin serkeftinekî bikin lê gelê me pir bi avayekî zelal, pir bi îradeyekî xurt û helwesta xwe danî holê. Ê eva bêguman bi hişmendî û îdeolojî û paradîgma Rêber Apo ve ev çêbû ema xwe de serê xwe de çênebû. Yanî eva kedeya salan e, encamê salan e gihîşt vî qonaxê. Ê em dibêjin gelê Kurd yanî pir pir nêzê azadiyê bûye. Hêviya me vî milê de ne û têkoşîna me vî astê de jî dimeşe. Îsal ji bo gelê Kurd û bi destkeftiyên nû serkeftinê pir mezin bi xwe re bîne. Baş e. Gelek spas dikin Heval Sîdar Garzan ji Herêmên Parastina Medya. Em jî van van daxwazên we hêviyên we parve dikin. Dem baş were. Dem baş silav rêz. Anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni namussuza, halden bilmez kahpe yalana. Seni anlatabilmek seni yokluğun cehennemi öbür adıdır. Şum cemmani u Sokrat Mira gotin nere gelarî Çûm cemmanî û Sokrat Mira gotin nere gelarî Çi gelekî dewlemend teybet Mi got gelê medya û arî Çi gelekî dewlemend teybet Mi got gelê medya û arî Amara Amara Mi ra gotin nere Amara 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 Berê ku danêja li Rojavayê Kurdistanê jî pîrozbahî berdewam in gelek xebatên kirin li ser paradigmaya jiyana ekolojîk û bi hev re a demokratîk ya gelan gelek xebat tên kirin. Kampanya îmzeyên ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan jî li wê derê hatine destpêkirin berdewam dikin. Encama kampanya îmzeyan wê heftê Nîsanê were eşkerekirin. Kampanya îmzeyan ku nehê Sibata 2024 an ji alî Însiyatîfa Gel ya Azadiya Ocalan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hatibû destpêkirin, bi dawî bû. Beriya niha hatibû gotin ku wê kampanya çarê Nîsanê bi daxuyaniyekê were bidawîkirin lê roja eşkerekirina encaman hate guhertin. Li gorî vê wê heftê Nîsanê were dayîn encamên vê kampanya îmzeyan. Endamên însiyatîfê diyar kirin ku îro bi minasebeta çarê Nîsanê li gelek deveran şahiyên pîrozbahiya rojbûna Abdullah Ocalan hene lewma wan guncav dîtiye ku daxuyaniya kampanyaya îmzeyan heftê Nîsanê bidin. Rêber Abdullah Ocalan kêm caran derheqê rojbûna xwe de nirxandin kirine lê derheqê ji nû ve bûyînê de nirxandinên wî yên girîng hene. Rêber Apo dibêje, Ji xeynî dayikê û awayê welidandinê yê modernîteyê min cara sisiyan xwe welidand. Dosyeyeke derbarê gotinên Rêber Abdullah Ocalan de. Yanî evdê Xwedê, lê ti carî evdîtî di dilê min de rûnenişt. Li rex vê, min xwe qaneh kiribû ku ew hêzên xwedayî çiqas bi ser min de bên jî ji bo parastina mirovê azad ez ê bi hurmet bim. Ji nû ve ez bi hêztir dibûm. Ez ji diya xwe bûm, lê min ev awayê bûyîn û çêbûnê nedieciband. Lê li aliyê din modernîte hebû, ji xwe min qet ji cidiyeta wê bawer nedikir û li dijî hewldanên wê yên welidandinê ango çêkirin û şikildanê, dîsa tevî hewldanên wê hemûyan ên kuştin û tinekirinê, min cara sisiyan xwe diwelidand û min ev vî awayê xwe welidandin û çêkirinê cidî didît û kêfa min jê re dihat. Dîsa pêwîstiya min bi hevaltiya wan kesan hebû ku berê hatibûn û çûbûn. Min tevahî hevalên xwe di nava efsaneyan de didîtin. Dema min didît ku Zeusê komploger çi bi serê Promete û Hektor aniye û zarokên Atînayê ya îro dikin heman tişt e, bi vî awayî min hevalên xwe baştir nas dikirin. Hevaltiya bi Promete û Hektor re serbilindî bû. Dema min didît ku vê yekê heq dikim, serê min bilind dibû. Min bi heta şaneyên xwe fêm dikir ku rahîbên Sumerî çawa dayika Xweda û jina eşqê Îştar bi xwe re dibirin perestgehê, ji wir dibirin qesra Qirêl, cem Xweda Qiralan û dema dimirin bi awayekî zindî bi wan re dixistin gorê. Ew çiqasî Xweda Qiral jî bin, min ti carî qebûl nekir ku li ser sifreyên ziyafetê wê bixin parçeyek ji zewqa xwe. Min fêm dikir ku ew qiral Xweda, dayika min a Xweda û jina eşqê heta roja me çawa parî bi parî dihelînin û dixwin. Ji bo mêrên kole dengê xwe dernexin, davêjin ber wan. Li rex qebûlnekirina vê yekê weke mêrekî, baweriya min a ji bo ez bibim kurekî baş ê dayika xwe ya Xweda û jina eşqê zêdetir dibû û serê min pê bilind dibû. Bi vî rengî min cara pêşî xaka dayikê di kûrbûna dîrokê de fêm dikir. Nakokiyên bi girêka kor hatine girêdan çareser dikir û min ferq dikir ku ji dayikbûna vê carê bi wate ye. Min qebûl dikir weke peyameke hêja û bi nirx bidim hin dostên vê yekê heq dikin ku sedsala bîstemîn hemû, tevahî komploger û kî dibe bila bibe, ez ê karibim li ber hemûyan rabim. Ez hûr û kûr bi detayan hemûyan daketim û min ew eşkere kirin. Wan ez weke bombeyeke pakêt a ji tevahiya Hîroşîmayan bi telûketir nîşan dan û avêtin ser gelên me. Min ew tayên vê dek û dolaba wan yek bi yek verişand û ji hev derxist, li rûyê wan xist. Her min ev kir ez rehet dibûm. Ez li rex mirovan û mirovatiyê bûm û xwedayên zalim careke Belê guhdarên hêja li Rojavayê Kurdistanê li ser bingeha paradîgmaya Rêber Abdullah Ocalan jiyan tê hûnandin jiyana li wê derê em warê ekolojîk de warê ekolojiyê de xebatên girîng xuya dikin. Em dixwazin van xebatan ji Heval Brahîm Eshed bipirsin Hevserokê Komîsyona Ekolojiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Roj baş were. Roj baş, ser çava girtî. Heval Brahîm gelek spas dikin. Belê wek me got li ser paradigmaya jiyana bi hev re ya azad û demokratîk ya gelan ya Rêber Abdullah Ocalan li wê derê li cem we li Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek netew û bawerî bi hev re dijîn bi hemû rengê xwe bingeha jiyana aram û gelan tê avakirin. Xebata warekî vê xebatê xebata jiyana ekolojîk çi tê kirin di vî warî de? Berê rast e yanî li ji xwe bi boneya çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan em wê jî tevahî gelê xwe û di vê roja han jî em pîroz dikin. Ji xwe di vê roja hanî de wekî çalakiyekî bingehîn jî me girt dest bi rojbûna Rêbertiyê. Bi deha dar çandin li devera Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê bi boneya vê roja hanê çalakî berdewam in heta vê kêlîka hanê em di nava çalakiyên darçandinê ji bo vê roja hanê hatî kirin. Wekî te da xuyanêkirin di heman demê de jî Desteya Jîngehê ya Ekolojî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ev demekê ji nûv de hatiye ragihandin di nava Rêveberiya Xweser xwe bi awayekî sîstematîk û rêxistinkirî di nava rêveberiyê de xwe dide rêxistinkirin. Di armancê xwe de ku ew pradîgmeya ekolojî ya li ser hêmanê netewa demokratîk ku Rêveberiya Xweser xwe dide avakirin, ew jî ku disteya ekolojî ya jîngehê ku li ser pradîgmeya Ekolojî, kar û xebat xwe li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê dide meşandin. Lewra jî di encamê wê de jî hemû têkilî û xebatên ku tê kirin di min ser vê bingeha hanê ye. Lewra li pêşiya me da ku ev xebat bi xebatekî ekolojî û jiyana Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê bi geşedanekî ekolojîk bi şoreşa ku heyî karîbe serwext bibe di heman demê de ew jiyana ekolojîk mayînde bibe pêwîstiya xwe bi rêxistinkirinekî li ser bingeha meclisa ekolojîk hatiye dîtin. Lewra di heman demê de hazirî hema hema dikarî bêje reşnivîsa amadekirina meclisê jî amade ye, cahiz e. Ji bo têkeve pratîkê pratîkê de. We behsa konferansa konferansekê jî kiriye ku? Belê, ji xwe ez ê ana bal bikişînim ser wê, anaka di vê meha han de di taybet ku em bêjin hemleya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan re çawa dest pê kiriye, Însiyatîfa Rêbertî ya li Bakur û Rojavayê Kurdistanê ku dest pê kiriye, em jî di bin wê dirûşmeya dirûşmeya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Û di vê meha hanê de taybet di dawiya heyva Nîsanê de hema em bêjin em karin nava radyoya we yî dengê we jî de em ragihînin 27 heftê vê mehê em konferansê xwe dest pê dikin em li dar dixin. 26 27 bû daha zelaltir bibe em ê wekî di roja ku konferansa di min dirûşmeya ekolojî Bi paradîgmeya ekolojî, azadiya rêbertiyê û çareseriya pirsgirêka Kurd amade amadekirin û hazirkirinê ji bo vê konferansê ana tê kirin, rêxistinkirina wê tê kirin û êdî di roja wê de em ê daha berfirehtir encam û û nameyên ku di wê dekê dibê derxistin wekî çareseriyê pirsgirêkên ekolojî di wê konferansê de lê di bin dirûşmeya bi paradîgmeya ekolojî, azadiya rêbertî û çareseriya pirsgirêka Kurd kar û xebatekî vîya wî li Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê tê meşandin. Baş e. Baş e gelek spas dikim heval Îbrahîm Eshed. Dem baş were xebat xweş. Dem baş serçe. Hevserokê Komîsyona Ekolojiya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bû heval Îbrahîm Eshed. Belê guhdarên hêja em berdewam dikin. Ki sadece düz duvar değil. Adımız ne olursa olsun bizler halkın partisiyiz. 40 yıldır çökmedik ayaktayız. Bizim partimiz bir tabela demek değildir. Bizim partimiz halk demektir. Güçlüyüz, umudumuz yüksek. Partimiz demek siz demeksiniz. Dem dema me ye. Hoş geldin. Em derbasî nûçeyên hilbijartinê û de û nûçeyên derbarê hilbijartinê de dibin. Mustafa Karasu got, Kurd û hêzên demokrasiyê bi ser ketin û mejiyê qirker têk çû. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu encamên hilbijartinên xwecî yên 31 Adarê ji ANF'ê re nirxandin. Got, Di hilbijartinê de Kurd û hêzên demokrasiyê bi ser ketin. Gel li Wanê îradeya siyasî ya gelê Kurd nîşan da û pêşengiya tevahiya gelên li Tirkiyeyê kir. Vê jî da xuyakirin ku pêdiviya hemû gelên li Tirkiyeyê bi demokrasî û serdestiya hiqûqê heye. Divê gelê Kurd û gelên li Tirkiyeyê zihniyeta faşîst a AKP-MHP'ê baş nas bikin. Tu desthilatdarî di ser îradeya gelan re tune ye. Hilbijartinên xwecihî jî hilbijartineke dîrokî bû hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li Tirkiyeyê şerê taybet ê ku hemû derfetên dewletê li dijî gelan bi kar anîn derbeyeke giran xwar. Eşkere bû ku rastî bi demdirêjî nikare bê veşartin. Di vê hilbijartinê de gelên Tirkiyeyê kedkar, demokrat, jin, civakên ji bawerî û etnîkên cuda ji faşîzma AKP-MHP'ê hesab pirsîn û mehkûm kirin. Faşîzma AKP-MHP û hevalbendên wan ên Kurd piştî serkeftina gelê Kurd xwestin atmosfereke neyînî, bêhêvî û xemsar biafirînin. Lê gelê Kurd, gelên li Tirkiyeyê destûr nedan vê yekê. Di demeke ku azadiya Rêber Abdullah Ocalan di rojevê de ye, desthilatdariya faşîst serî li planên qirêj da û xwest darbeyên siyasî bike, hingî wê li Tirkiyeyê faşîzmê serdest bikira. Bêguman desthilatdariya faşîst vê têkçûnê hezim nake. Li pêşiya çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo heye û em vê rojê pîroz dikin. Tifaqa faşîst AKP-MHP dikare di van rojan de provokasyonan bike, divê gelê me bi hişyarî tevbigere. Akp, mît, akp, Hüdapar û li Başûr jî pdk wê serî li lîstikên qirêj bidin. Wê bixwazin destkefteyên têkoşîna 50 salî ya gelên demokratîk têk bibin. Lê civaka Kurd û civakên li Tirkiyeyê destnîşan kirin ku ew bi otorîteyekê ve girêdayî nînin û îradeya xwe diparêzin. Karasu destnîşan kir ku siyaseta qeyûm hate mehkûmkirin, divê siyaseta tecrîdê jî were mehkûmkirin û azadiya Rêber Ocalan were misogerkirin. Ev jî tê wateya çareseriya pirsgirêka Kurd, demokratîkbûna Tirkiye û Rojhilata Navîn. Karasu da zanîn ku jinan mohra xwe li vê pêvajoya hilbijartinê xist û got zêdekirina hejmara leşker û polîsan, bikaranîna Hudaparê û girtina piştgiriyê ji Kurdên noker ji bo serdestkirina faşîzmê bû lê bi ser neketin. Weke min got jinan, ciwanan mohra xwe li serkeftina serdemê xist. Rêber Apo xeta azadiya jinê bi hevserokatiyê û temsîliyeta wekhev bi pêş ve bir û kir ku qada siyasî pêngaveke şoreşgerî bavêje, vê yekê jî coşeke mezin da jinan ku karakterê civakê diyar dikin. Şoreşa demokratîk ya li Kurdistanê gihîşte asteke nû. Divê em vê yekê wekî xurtkirina şoreşa demokratîk û têk naçe bibînin. Mustafa Karasu got, Jinên Kurd niha bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ne tenê ji civaka Kurd re, ji guhertina cîhanê re pêşengiya şoreşê dikin. Her Kurdekî ku hevserokatiyê qebûl dike, Kurdê bi rûmet e û Kurdê azad û demokratîk e. Hevserokatî wekhevî ye û dema biryaran bigirin jî wê bi rengekî demokratîk tev bigerin. Em dixwazin vê rûyê şoreşa me yê hevserokatiyê di pêşerojê de li tevahiya cîhanê jî bê dîtin û bi bandor bibe. Lewma hevserokatî fermî bibe, ji ber ku ev rûyê şoreşa demokratîk e û wê bibe bingeha demokrasiya rasteqîn. Karakterê faşîst û dijminatiya li demokrasiyê di desthilatdariya AKP-MHP'ê de kifş bûye û dixwaze li Tirkiyê serdest bike. Hilweşîna aboriyê jî encama vê zîhniyeta faşîst a şerxwaz e. Desthilatdariya AKP-MHP'ê ji her alî ve Tirkiye xistiye nava krîzê de. Krîzê jî ji bo çewsandina civakan, karker û kedkaran bikar tîne. Faşîzma AKP'ê sînorên Tirkiyeyê derbas kirine û dixwaze cîhanê bike hevparê baviksalarî û bêehlaqiya xwe. Desthilatdariya AKP-MHP'ê cilê dînan li civakan kiriye. Divê gelên li Tirkiyeyê cilê dînîtiyê parçe bike û wekî di hilbijartinên herêmî de hate xuyakirin, ji bo berterefkirina faşîzma AKP-MHP'ê bêje Êdî bes e, tu nikarî sedsalê din Tirkiyeyê bi sîstemeke otorîter û kiryarên faşîzan bike dojeh. Abdullah Zeydan peyama spasiyê da got, Êdî dema xizmetê ye. Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Wanê Abdullah Zeydan ku piştî berxwedana xelkê Wanê mazbateya wî hate dayîn, spasiya hemû derdorên piştgirî danê kir. Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Wanê yê dem Partiyê Abdullah Zeydan li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal peyama spasiyê weşand got, Êdî dem dema xizmetê ye. Peyama Zeydan wiha ye, Beriya her tiştî spasiya gelê me yê bi rûmet dikim ku bi rengekî bi heybet xwedî li îradeya xwe derket û spasiya hevserokên me yên giştî, Leyla Zana, Ahmet Turk, Başak Demîrtaş, wekîlên me, hemû hevrêyên me yên partiyê, Birêz Demîrtaş û Birêz Mizrakli yên piştevaniyeke mezin dan me, di şexsê wan de jî hemû girtiyên siyasî yên li zindanan, parêzvanên edalet, hiqûq û demokrasiyê, gelên Tirkiyeyê, kedkarên çapemeniyê, lîderên partiyên siyasî yên ji rastiya heta çepgiriyê li kêleka hiqûq û edaletê sekinîn, nûnerên rêxistinên civakî yên sivîl û her kesên piştevanî kirin dikim. Biryara YSK'ê ya li gorî hiqûq û edaletê îradeya jiyana azad a bi rûmet a bi hev re û hêviya ji bo Misogerkirina aştiya civakî, pêkanîna serweriya hiqûqê li her deverê xurt kir. Êdî dema xizmetê ye, bila kes gumanan neke, em ê xizmetê ji gelê xwe re bikin. Li aliyê din siyasetmedara Kurd Gultan Kişanaka girtî jî bi gotinên Têkoşîna we bû dîrokî, we dîrok nivîsand, gelê Wanê pîroz kir. Gultan Kişanak di peyama li ser hesabê dîjîtal ê dem Partiyê X de got, Têkoşîna we bû dîrokî, we hêviya gelê me ya têkildarî demokrasî, aştî û azadiyê mezin kir. We nîşan da ku li dijî vîna gel tu komplo bi ser nekevin. Ez ji heftê salî heta heft salî heta heftê salî kesên di berxwedana bi rûmet de cihê xwe girtine silav dikim. Ji bo ku we siyaseta qeyûm bi dawî kir jî wê carek din pîroz dikim. Li din danezana 203 pêkhate û platforman hate dayîn ku hat gotin li Wanê piştevanî û têkoşîn bi ser ket. Gelê Wanê di hilbijartinên herêmî de Abdullah Zeydan wek hevşaredarê bajarê mezin ê Wanê hilbijart. Piştî têkoşîna li dijî biryara YSK ku mazbata wî ji dest hat girtin, YSK neçar ma ku vê biryara xwe paşde bide û mazbata dîsa teslîmî Zeydan kir. Tevî partiyên siyasî, rêxistinên pîşeyî, sendîka û avabûn û bi giştî 203 pêkhate û platform û 1300 welatî li dijî hewldana xesipkirina îradeya gelê Wanê danezanek îmze kirin. Di danezanê de hat gotin, Piştevanî û têkoşîn bi ser ket. Em îmzeyên ewil ên kesên ku ne tenê li Wanê hewl dane ku li her derê welat xesip bikin hişyar dike, parve dikin. Têkoşîna demokrasiyê bi dawî nebû û em rêwitiya xwe didomînin. Ya ku hatiye binpêkirin ne tenê ya Wanê, îradeya 85 milyon kesî ye. Piraniya welatiyan di hilbijartinê. hilbijartinên herêmî yên 31 Adarê de biryardariya xwe danîn holê û ev yek ji bo welatê me şert û mercên hêviyê ava kirin. Di van şert û mercan de tevî ku YSK endamtiyê erê kiriye û biryareke dadgehê ya teqez bûyî nîne jî, mazbata li şûna Abdullah Zeydan a gelê Wanê bi ferqeke mezin weke hevşaredarê bajarê mezin ê Wanê hilbijartibû. Dayîna namzetê AKP'ê yê ji sê paran yek deng girtibû, xesipkirina îradeya gelê Wanê ye û ev hewldana ku dixwaze îradeya gelê Wanê tune bihesibîne, li derveyî hiqûqê ye. Ya ku hate binpêkirin ne tenê îradeya gelê Wanê, îradeya her welatiyekî ji vî welatî ye. Heq û azadiya wan e, aştî, aramî, hêviya jiyana dewlehiyê ya adilane û wekhev e. Peywira şaxên dadgeriyê alavbûna bêhiqûqiyan nîne, maf û azadiya welatiyan a di temînata destûra bingehîn de parastina wê ne. Abdullah Zeydan hevşaredarê bajarê mezin ê Wanê ye. Em bang li desthilatê dikin ku li hember îradeya gelê Wanê ya bi ferqeke mezin daniye holê rêzdar be û em her kesê alîgirê demokrasiyê li hember vê bêhiqûqiya eşkere vedixwimînin helwesta danîna ku çalakiya pratîk. Gelê Wanê jî îradeya xwe piştî ku îradeya xwe bi dest bi berxwedanê bi dest xist dest bi paqijiya bajêr kir. Kepenk kapatmıştınız. Kepenk, iki gündür kepenk kapatmıştık. Bugün sokaklarımızı temizliyoruz. Aldığımız bu başarıyı, bu direnişin karşısında çok mutluyuz. Ve bundan sonra da böyle olacak. Yani hiçbir kayyum zihniyeti olsun, hiçbir düşman, düşmanca yaklaşan kim olursa olsun bize bu direnişi görecekler. Halk bunu kabul etmiyor. Sokaklarda şu an temizliyoruz. Bizler yıktık, bizler temizleyeceğiz. Yönetmek istiyoruz tabii ki de dışarıdan bir elin ailemizin içini yönetmesini istemeyiz. Yani Van artık bir aile oldu, bir e, tek yürek oldu. Yani kimse dışarıdan Van'a cesaret edip dokunmasın yani. Pakij ettin. Bu pakij. Em mecbur em bu partiya xwe paqijê dikin em memnûn in. Em bu biçende memnûn in em alîkariya wa dike baş e. Banî me nekin me xwe girtin. Me xwe jî vekirin em xwe jî temîzlika xwe dikin. Em memnûn in jî. Diye bizim olduğu için kendimiz. Berê guhdarên îşa me nûçeyên nava rojê pêşkêş kirin heta nûçeyên saet 15 bimînin di xweşiyê de.